Spas ji we re û hatina we li cem me giran e û em hêvî dikin ragihandin wek el wecih el mişriq be ji miletê me re û ji qediya me re. Niha îro li cem me wek partî roke giringiyek wê heye. Ev kongreyê me ê duwazdemîn em îro li dar dixin. Ji xwe destpêkê berî saetekê me dest pê kir. Mêvanî me hebûn ehzab û Quwê Mujtema Elmedenî û Roşenbîr û Quwê Kurdistanî tev di hazir bûn. Me niha nuqta dîtir ji xwe ev kongrê me ê 12 yê berî wî me 2018 li dar xist. Emrê kongir du sal bû. Ji wed'ê korona û ew me kir sê sal û hinek. Niha ji xwe heta wek vê lehzê ez hîn sekreterê hizb im. Ku kongir dest pê kir ez bûm wek endamekî ji endamê Kongir li cem me di partiya me de kongir ew silta herî mezin e. Çi nahiya siyasî be, çi nahiya tenzîmî be. Niha em ê canibê tenzîmî siyasî ders kin. Kongir wê biryarê xwe tê dibisîn û em ê canibê tenzîmî jî ew bikin. Wê meclis ew ê civata mutemer biryarê xwe tê dibisîn. Fe ji ber vê ez dibêjim niha em li ber merhelakê ne. Em hêvî dikin em karibin bernamcê xwe, nehcê xwe, qenaetê xwe biparêzin û em van qenaetê xwe û van baweriyê xwe em têxin xidmeta miletê xwe û qadiya xwe.